Niha têkildarî rol û mîsyona MSD'ê ya 10 salan û demên pêşiya me di Sûriya nû de bê çi ye, mêvanek me heye em ê li ser mijarê nîqaş bikin. Canda Mihemed cîgira hevserokatiyê ya MSD'ê ji Qamişloyê tevlî dibe. Hûn bi xêr hatin em vê rojê li we pîroz dikin. Sağ be spas. Niha ji bo 10 salan 10 sal derbas bûn. Di van 10 salan de MSD'ê tevkariyek bi çi awayî li şoreşa Sûriyê kir, çi rol û misyon li xwe girtin? Belê, silav û rêz ji we re û ji hemû temaşevanên qenata Ronahî re. Yanî bi rastî avakirina MSD'ê berî em bêjin deh sala di di meha dozdeha de 2015 de hate avakirin ku em karin bêjin wî çaxî Sûrî di qonaxeke gelekî hesas re derbas dibû. Yanî ji alîkî ve israrek li ser em bêjin şer hebû, li ser tundiyê hebû, li ser kuştinê hebû. Siyaseta ji qîbelê em bêjin sîstema Şamê yan jî hikûmeta Şamê nîzama Be'es dihate meşandin, siyaseta erda şewitandî bû. Bi rastî jî wê çaxê jî em karin bêjin gelek destdirêjayî li ji derve li ser Sûrî dihate çêkirin. Di hundirê Sûrî de gelek alozî hebûn. Yanî qonaxeke gelekî zehmet 2015 de Sûrî tê re derbas dibû. Em bêjin civak dûrî hev diket, gelek ciha jî kuştin li ser hewiyê dihate çêkirin yanî. Wî çaxî pêwîstîk hebû ku alîkî Sûrî hebê îda em bêjin israr bikê li ser meselên em bêjin çareserî ku bi rengekî siyasî, bi rengekî silmî bê. Em bêjin israrek hebê li ser ku biryara çareseriyê destê gelê Sûrî de bê. Israrek hebê li ser ku qerar ya gelê Sûrî bê. Israrek hebê li ser meselên em bêjin aloziya Sûrî bi rengekî siyasî, bi rengekî silmî were çareserkirin. Ji ber wilo jî bi rastî wek Meclisa Sûriya Demokrat, wek tehalufeke Sûrî, gelek ehzab û hêzên Sûrî ku cihê xwe tê de digirin di sala 2015 de hata avakirin yanî. Em karin bêjin di di xîlalê 10 sala de gelek kar û xebat hate kirin. Em bêjin xeta qalind yan jî meselên stratejî ku Meclisa Sûriya Demokrat li ser wê kar û xebat da meşandin ku diyalogên Sûrî-Sûrî ew ya esas bê di çareseriya aloziya Sûrî de. Li ser wê esasê jî gelek em bêjin hevdîtin, gelek em bêjin panêl, gelek werşa, gelek em bêjin kongir û nedewat hatin çêkirin li Çi li ser erda Sûrî çi li ji derve hate çêkirin. Û bi rastî jî em karin bêjin tişta giring ya ku wek Meclisa Sûriya Demokrat li ser me terkîz dikir ku me digot aloziya Sûrî alozîke bingehîn e, siyasî ye bi dereca yekemîn. Pêwîst e ku guhertinek di Di buniya nîzam de werê guhertin yanî ne gelekî giring e ku kî Sûrî bi rê ve dibê yanî heger nav wernek guhertin ne ew giring e ya giring ku guhertineke rast guhertineke fiilî di buniya nîzam de werê çêkirin yanî ku Meselen weke Sûrî em karin bijin dewleteke pirreng e. Pêwîst e ku sîstema li Sûrî bê tebîrê li ser em bêjin rastiya ya li ser erdê dike ku gelek em bêjin teedudî tê de heye, gelek mukewînat tê de hene. Yanî nabe ku Sûrî bi rengekî navendî werê em bêjin werê hikûmkirin. Ji ber wilo jî yanî wek me da xuyakirin. Belê kerem kin. Belê gelek kar û xebat hata hate meşandin yanî li hundirê Sûrî li li ji derve em bêjin ser li gelek dewletên erebî jî gav hatin avêtin di heman demê de li dewletên Ewropî yek ji encamên ku bi demeke dirêj kar û xebat li ser hate kirin ku Hêzên muarada demokrasî yekîtiyek di navberê wa de çêbike û ew jî encama wê ku Kongira Hêz û Şexsiyatên Demokrasî ya ku bi navê Mesar hate hate avakirin û Meclisa Sûriya Demokrat ew yek ji muessisîna û yê ku cihê xwe di hundirê vê Mesarê de digirin. Baş e di dema nû de pêvajoya. Avakirina Sûriya nû tê binavkirin pêvajoya heyî. Di vî warî de em ê xebatek bi çawayî ya Mesedê bibînin? Belê yanî bi em karin bêjin bi bîranîna yekemîn jî ya hilwişandina nîzama Be'es em vê bîranînê jî ya ku di meha dozdeha de bû em li gelê Sûrî em pîroz dikin ya ku em bêjin ev hilwişandin bi bi tedhiyatên pir mezin ji jina Sûrî ve ji gelê Sûrî ve ji hêzên siyasî ve yê ku hate avêtin ev hilwişandin hate çêkirin. Lê bi rastî jî mixabin em karin vê jî bêjin îro salek derbas dibe li ser ketina nîzama Be'es li Sûrî lê heta roja îro ew gavên ku pîwîst bû hatibane avêtin di milê avakirina Sûrî bi rengekî em bêjin rast ku em bêjin mesarekî wetenî hebe. Diyalogên Sûrî-Sûrî hebên, kongrekî wetenî Sûrî şamil hebê, ev yanî ev heta roja îro nehate çêkirin. Ji ber wilo jî wek Meclisa Sûriya Demokrat em xebatê xwe, em tekoşîna xwe, em karê xwe berdewam dikin heta ku em bêjin berê Sûrî bikeve rêya rast, sîstemeke li ser esasekî Sûrî li ser esasekî sîstemeke nenavendî Werê avakirin ku di rêya wê re hîfaz li ser yekîtiya erda Sûrî werê kirin û di heman demê de jî ku em bêjin îrada gelê Sûrî di hemû devere de hebe ku nerîna wa di pêşeroja Sûrî de hebe. Yanî bi rastî jî yanî wek min da xuyakirin gavên hatin avêtin ji milê hikûmeta demkî ve gavên yekalî bûn. Yanî weke çawa dema berê ku derbas dibû dîsa merkezek hebû tehekum bi qeraratê gelê Sûrî dikir, îro jî di heman demê de em dibînin ew sînaryo dîsa tê dubarekirin, bi rengekî dî tê dubarekirin. Ji ber wilo jî em dibêjin îro gelekî pîwîst e, yanî merhele gelekî giring e, merheleke dîrokî ye dema ku ev nîzama Be'es li Sûrî hate hilweşandin, Sûrî derbasî qonaxeke dîrokî dibe. Yanî îro gelek em karin bêjin zehmetî hene, gelek tehediyat hene di milê emnî de, di milê civakî de, di milê em bêjin aborî de, di milê siyasî de tehediyat gelek in yanî lê di heman demê de jî em karin bêjin furseteke dîrokî heye ku dîsa ji nû ve Sûrî werê avakirin. Bi rengekî rast yanî ya yekemîn ya ku divê ku esas bê ji nû ve avakirina sîqetê di navbera gelê Sûrî de, di navbera hêzên siyasî de ji ber ku bi rastî jî demeke dirêj e ku bi zanebûn jî ji milê hikûmeta berê ve jî li ser vî alî hatibû leyistandin, hinekî dûrbûn û parçebûn ketibû civaka Sûrî de. Yanî xitwa yekemîn ew e ku îadet bîna îstîqa were çêkirin di navbera gelê Sûrî de. Ya duyemîn em ji vir jî em dibêjin yanî gelekî li cem me jî wek Meclisa Sûriya Demokrat giring e ku ev merhela îro Sûrî tê re derbas dibe bi rengekî serkeftî derbas dibe. Lê gelo heta bi rengekî serkeftî derbas dibe pîwîst e ku hikûmeta întîqalê ew jî gavên xwe yên di vê salê de derbas dibûn ew jî Dîsa li vegerekê yan vegerekê li xwe li siyasetê xwe bidê meşandin ya ku em bêjin çawa ku hemû hêzên siyasî dûr xistin ji ji meselên siyasî îro pêwîst e ku dîsa em bêjin hêzên siyasî em bêjin herekatên jin hemû qîwên siyasî yên yê ku hene Rola xwe bileyzin di vê emeliya întîqalî de. Yanî gelekî pêwîst e ku emelîke întîqalî rast were îro meşandin. Li ser esasê em bêjin biryarnên navdewletî jî hene. Yê weke 22 54 û qerara em bêjin 27 99 jî ev jî vê ser vê tekez dike. Yanî îro gelekî giring e ku silteke întîqalî şer'î were çêkirin. Ku hemû kesên Sûrî cihê xwe tê de bigirin. Gelekî giring e jî ku em bêjin destûreke Sûrî li ser esasê em bêjin eqdeke îctîmaî nû werê avakirin. Yanî çiqasî em bêjin zehmetî hene di vê qonaxa ku em tê re derbas dibin lê di heman demê de jî em bêjin gelekî firseteke giring heye ku Sûrî ser esasekî rast werê avakirin, sîstema ku li Sûrî bê li ser esasê sîstemeke nenavendî bê yanî ku her kes, her dever gelên Şamê, gelên em bêjin Sahil, gelên em bêjin li hemû devera ku îrada wa werê. li ber çav xistin yanî ew jî îrada we hazir bê di musteqbelê Sûrî de jî. Ji ber wilo jî bi rastî îro em bêjin belkî gaveke giring bû jî wek Meclisa Sûriya Demokrat em tê re derbas bûn piştî hilweşandina nîzama Be's li Sûrî de tehalufeke nû li Şamê hate avakirin wek Mesedê ew jî yek ji wan muessisînê ku cihê xwe Di vê tehalufê de digirê jî wek tehalufa ya ku tê binaskirin bi navê tehalufa Temasok jî îro çiqasî giring e ku hêzên siyasî bi rêya tehalufata, bi rêya em bêjin karên hevbeş, bi rêya ku çawa karibin cihûdê xwe bênin li cem hev û de'wa em bêjin wa metalibê ku Şoreşa Sûrî li ser esasê wê hata derxistin yanî dawa azadiyê bikin, dawa edaleta civakî bikin, dawa mafê jin bikin, dawa em bêjin mafê mukewînata bikin, dawa demokrasiyê bikin, dawa muwatene mutesawiyê bikin. Ev ev îro gelekî giring e ji ber ku yanî bi rastî jî Canda heval pir zêde wextê me tune ye. Hûn karibin kom bikin wê baş be. Belê em karin bêjin nameyê me ya dawî ku em dibêjin bi rastî jî yanî gelekî pêwîst e ku hêzên siyasî, hêzên wetenî, herekatê jin yê ku hene yanî cihûdê xwe tewhîd bikin ji bo ku em bêjin kar û xebatekî berdewam werê kirin ku berê Sûrî bikevê em bêjin rêya rast û em dûrî Em bêjin merhela fewda yan edem el îstiqrar yan şerên hundirîn ku werin çêkirin ji ber ku îro em dibînin jî bi rastî xîtab el kerahiyê her dibê zêde dibê û belkî hinek etraf jî hene bi zanebûn li ser vî milî dişuxulin jî lê çi dibê bila bibê em di wê hêviyê de ne ku gelê Sûrî karê vê merhela zehmet derbas dibin û gelekî pêwîst e jî ku hêzên siyasî, hêzên wetenî, demokrasî ku bi rola xwe ya dîrokî jî rabin, kar û xebatek berdewam bibe ji bo Sûriyeke em bêjin demokrasî, nenavendî, teedudî. Baş. Baş e Canda Mihemed cîgira Hevserokatiya MSD'ê em spasiya we dikin û tevlî biltena me bû û we bersiv dan pirsê me. Spas xweş.